بەڵێ بەڕێزان ئەڕۆینە شەنگال هاوکارم لەیس حسێن لەگەڵمانە بێت ئەڵبەتە لە شەنگال پێشانگایەکی هەلی کار کراوەتەوە هاوکارم لەیس زانیاری زیاترمان لەسەر پێشانگاکە پێدات لەیس دێنە لای تۆ زانیاری زیاترمان لەسەر پێشانگاکە پێ بە و ئەم پێشانگایە تا چەند گرنگە و بۆ ماوەی چەند ڕۆژیش بەردەوامە بێت. دەم باش لە سەنتەری باجارê Şingalê me diyar e ku pêşangeheka derfetên karî ji aliyê çend rêxirawyên civaka sivîl ve li Şingalê bi rê ve diçe ku jimareke here mezin a rêxirawa li vê çalakiyê de amade ye dîsa jî ew kesên ku heta niha derfeta karî peyda nekirîn li vê derê de wê beşdariyê di vê pêşengehê de kin ji bilî wan kesên ku bi xwe heta niha nebûne fermanber yan jî derfeta damezrandinê bi dest neketî di niha de li vê derê jimareke ji wan hatiye ku bi wê yekê CV'yên xwe pêşkêşî wan rêxirawa bike. Pês amaje bû yekê jî bidim ku ev pêşengeha yekê ye salane li Şingalê seranserî Şingalê û nahiyên bi ser ve bi rê ve diçe ku ji aliyê rêxirawa mesela ve yanî dihête birêvebirin ku weke diyar jî di dîmena de jimareke mezin a xelkê dîsa jî kesên fermanber li vê derê de beşdar in. Ku ew kesên ku heta niha nikarîne derfeta damezrandinê bi dest xwe ve bînin di vê derê hewl didin ku derfetên karî bi dest xwe ve bînin ji aliyê rêxistina mesela ve li sinorê qeza Şingal bi rê ve diçe. Eva di niha jî de bi min re birêz Nacî Hecî weka berpirsê ragihandina rêxistina mesela Li pêşiyê xêrhatina we dikim. Em îro li Şingalê ma Me'red el-Wedaîf heye weke ke diyar e pişt tamîrê re. Em munedima mesela bi partner bi şiraketê munedima IRC sala pêncê heke me meşrûekî Subl el-Eyş heye Şingalê de. Me du merkez heyne. Yek jî Mesahet el-Amine lil-Nisa û yek jî herî wisa meşrûekî Subl el-Eyş e. Bi seda em salê teqrîba 200 ta 300 kesî em tedrîb didin xerîcê tekel daxilî bajarê Şingalê de. Dielîmînin çawa CV xwe çê bikin, çawa biqedimînine munezemata. Piştî heke ew tedrîbat xelas dibin salane em Me'red el-Wedaîf çê dikin. Hemû munezemat û şerîkatê tekel Şingalê de û mehelatên mezin têne de'wekirin û bi nefsil weqt ew kesê teke me tedrîb dayên têne teblîxkirin danekî bên CV'yê xwe biqedimîne wan munezema wan şerîka. Îro ew e me derfet daye wan furset daye heke yek û do bibînin li ba wan munezemata bigerîn pa bi vêg re karibin ke her munezemeyekê jî hesebî wan eşxasê dike muhtac hesebî wan wedîfê dike li bal heyî CV'ya bi dest bigirin. Ev bi seda heke bi seda tedrîb birîn heke 10 kes ji wan yan bi deha li ba van munezemata hatine wedifandin û furset jî re hatine dîtin em dibînin tiştekî gelekî baş. Nerdî heta çend kesa îro hatiye hadir bûye ji bo yekê ke Bi rastî ew weke ke dibînîn niha teqrîben saet deha niha nûbera dest pê kirî. Weke heke qayîmêt heke hidûr çêkirîn ez bijime te heta niha kesê dihatîn biqedimînê sed ebirandê û her wisa teqrîba 20 munezema û şerîka û mehelata wan li vê derê mewcûd in. Saet xweş birêz Ez ji rêxirawa mesela diyar e ku salane ev pêşengeha derfetên karî li Şingalê bi rê ve diçe û dema amaje pê kirî jî ev pêşengeha yekê ew salane li sinorê Şingal û nahiyên bi ser ve bi rê ve diçe ji bo wê yekê ew kesên ku heta niha nikarîne bêne damezrandin yan jî derfeta karî bi dest neketiye ji derçûn kesên dî jî bikaribin derfeta karî bi dest xwe bibînin. بەڵێ لەیس حسێن سوپاس بۆ تۆ سوپاس بۆ میوانەکەشت.